Temaşevanên hêja dem baş. Îro mîvanekî min gelekî cuda heye. Rexnegir e, nivîskar e, zimanzan e. Deham Ebdulfetah e, navekî gelekî naskirî ye. Di nava zimanzanî, edebiyat û wêjeya kurdî de xelkê Amûdê ye. Ji Amûdê hatiye Dihokê, min hez kir bibînim, bikim mîvanê xwe. Mamoste Deham tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, zor spas. Carekê di nodiyan de min tu li Almanya dîtî, nizam tê bîra te yan na? Zeman bû, çiqas 92, 93 bû. 92 bû, 93 bû. Sê bi rast. Tu zêde neketiye. Rast. Tu zêde neketiye, tu li ser xwe maye. Baş e, spas dikim. Tu li ser bi rastî tu li ser piyan maye. Tu dilê min xweş dike. Na. Gotineke xweşker e baye. Xweş e, erê ez rast dibêjim. Ez dihatim otêlê cem te, dostekî ji min re got, Doktor Elî got, Amûdî bi deham serbilind in, dibêjin dehamê me jî heye. Ew ha ye? Wellehî tu zanî yê ku ji zimanê xwe hez dike, yê ku wateya ziman fehm dike û giringiya ziman ji bo hebûna mileta jî û ji bo derbirînê yanî ji hêla edebiyata wêjeyê ê ku dikeve vê astê de bi rastî jî yanî deham nas dike. Na deham nas dike. Deham nas dike. Amûdî jî Erê. Bi te serbilind in. Ya ez jî bi wan serbilind yanî Amûdî jî bi rastî jî hin tiştî wan hene yanî bêtir yanî hêzê têvedanê didin me re yanî. Ji Amûdê gelek nivîskar û rewşenbîrên hêja derketine. Amûdê tu neêşandiye? Na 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 ebeden. Qîmet daye te weke tê xwestin? Na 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 ez neêşandim bes yanî min tiştekî ji zêdeyî wilo ji wan nexwestiye. Yanî rêz û rûmetê digirin û baş e yanî li gorî Amûdê baş e. Hemû Kurd ji te hez dikin, rêza te digirin. Mamoste Deham, te nêzîkî 40 salî ji emrê xwe, ji temenê xwe da ziman, da zimanê Kurdî. Ne kêm e yanî yek 40 salî ji temenê xwe bide ziman, bide rexneyê. Te çi di vî zimanê Kurdî de dît te 40 salên xwe dane vî zimanî? Ê spas te dikim bo vê pirsê, bi rastî jî. Pirseke yanî ji min re gelekî giring e. Ez bi du çavan li zeman dinerim. Bi çavekî wekû keleha rewşa hebûn û nebûna me ye. Yanî ez dikarim bi çi zimanî dîtir ji bilî kurdî jiyana xwe berdewam bikim. Çi li vir be çi li derve be. Lê wekû kurd ku ez bêm nasîn wekû kurd, Wekû netewe eger ziman nebe ez bawer nakim ku ev ev rewş ev navlêkirin li me li me nabîne. Ziman yanî ji hêlekê re yanî tu dikarê weke kelehekê keleha hebûna mirov e ême wekû em kurd. Ê min didît wextê ku keleh kevn dibe demsal di ser ve dire. Eger kevirek ji cihê xwe dileqe hinekî yan jê dikeve, eger tu wî wî kevirî baş ji cihê wî neke yan jî tu wî neguhere tişkî wî neke ji ber hev dikevin, ji ber hev dikevin dawiyê dawiyê diroxe dire. Wextê ew keleh dire hebûna me jî dire, em jî pê re dirin. Ev yek yanî em xwe bi vî zimanî diparêzin û gerekî em vî zimanî biparêzin ji bo ku em xwe pê biparêzin. Yanî tiştekî hevguherî neye. Ew ê em ê biparêzin wîna bi gul ser xwe bimîne û ew ê jî em ê xwe pê jî biparêzin. Em ê xwe pê ev ev bi vî çavî ez lê dinerim. Min tu dîtî te got min çav jî dan. Bi rast çav yanî te te min jiyana xwe li ser de ez ne poşman im. Min çavê xwe jî li ser de ez ne poşman im. Heya nuha nuha ez nikarim bixwînim. Lê ez dîsanekê karê ziman dikim. Dîsanekê ez karê ziman dikim bi hestê xwe, bi hestiyariya xwe, bi guhê xwe, bi pêjina xwe, li tiştê ku min di jiyana xwe 40 salî de kiriye hemû min civandiye wekû gencîneyekê di mejiyê min de ez lê vedigerim. Heya nuha jî ez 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 dîsanekê jî û ez ê bîm heya ku ez hebim. Nuha nuha ez Tu nabêjî xwezî min tiştekî din bikira, ez bi vê re mijûl nebam. Na. Tu rexne jî dikî mamoste Na, erê, min rexne jî dikir. Rexne, rexneyên te hinekî tund in jî. Bi rast e. Wan hinek dost ji te bi dûr nexistine yanî. Belê. Deham Ebdulfetah gelekî zimanê wî hişk e, tund e, rexne dike. Di bîra min de, di bîra min de ez vê çîroka rexneyê ji te re bêjim. Di bîra min de dî sala not û duê, not û sê min pirtûkeke derxist bi kurdî navê Nêrîneke Rexneyî li Helwestên Kurdî. Yanî ew jî pirtûka. A ku Wezareta Îlama Hikûmetê derxist yanî bi ruxsat bi muhaletan. Navê 5-6 helbestvana ez derve bûm li Siûdiyê bûm, li Erebistana Siûdiyê bûm. Dema ku ez vegeriyam min dî hinek nav hene min nebihîstibû ku evana helbestvan in. Hinek min helbest bûn lê dîwanên wan derneketibûn. Çar pênc heb min dan hevdu diyarî min dikirin. Min dixwend, min dixwend min min têbîniyê xwe li ser kaxeza dinivîsand. Rexna xwe min li ser kaxeza dinivîsand. Lawê min rî fireh bû. Yanî fireh bû nema kaxez û note nema kêm. Min giyandin hevdu û min çap kir. Min çap kir û ew pirtûk min belav kir. Bira yanî bawer bike sê sal çar sala hevalê min bûn, dostê min bûn. Yanî gelekê min dûn bi min re nediaxivîn. Silav li te nedida? Û silav jî nedikirin û nediaxivîn. Çima miletê û bi rastî jî yanî wextê dema ku min amaje bi navê wan dikir mamoste filan û seydayê filan bi qedir û qîmet û rûmet. Tehemula Lê wextê ew deqa ku dinivîsan tiştek bû. Ew helbesta te dinivîsan tu tiştek tu tiştek û ew helbest tiştekî dîtir e. Piştî te weşand çû çûn. Biborî. Mamoste Deham tê çi vexwî? Wellahî qehwakî heger em karin Qehwak. Bi şekir bê şekir. Na na qehwe bera piçek şekir tê. Şekir ve nexwe. Ha ya baş bê şekir. Bê şekir bes bera ne Nescafe bi qehwe be. Qehwa rast ne? Qehwa rast. Qehwa rast bê şekir. Ji bo Bê şekir gelek baş. Belkî şekir zirar ve te. Na na xeber. Te şirîn vedixwî tiştan? Na na. Te çay şirîn vedixwî qehwe? Wellahî piçek ya gerek ew jî ew jî bera her. Civarê nakişînî ne? Na. Baş. Na na. Baş. Berî min vekişand bes min berdayî na. Baş. Du qehwê sade. Du qehwê sade. Saxbî spas. Tu zanî mamoste de hemelê çi tehemula Kurdan ji wergirtina rexneyê re tune? Tune. Û heger hebaya em ê nuha ne di vê qonaxê de bana. Mamoste 40 sal in 40 sal in te te bi edebiyat û bi ziman re mijûl î û te got yanî 40 sal ji temenê xwe daye çavên xwe dane. Kurd girîngiyê didin ziman Kurd? Na. Sebeb çi ye? Ne em wextê ku em dibên ziman mebesta me yê niha roja îro kurmancî ye. Belê em behsa kurmancî bikin. Kurmancî axêva dikin. Kurmancî axêva yê ku kurmancî diaxivin behsa wan dikin. Guhê xwe nadin ziman wextê ku tu yekê re dibêjê dibêje ez kurd im û dayika min kurd e û dayika min dibistana pêşîn û li ser sînga wê ne fêrî kurdî bûme û ew kurdîtî ev yanî kurmanctî ji kurdîtî ev gotina ku ez pê diaxivim. Lê ew ji bîra dike ku meselen ew em bêjin li Amûdê rûdinê ew nizan pê ku xelkê Dirbêsiyê kurdîtiyek kurmanciyekî dîtir wek wê yê lê gelek yanî têrm ne hene Navlêkirin hene ji bilî wê nayê. Ji bilî wê nayê ji bîra dike ku çi zimanê li dinyayê heye rêzik û rêzimanên wî hene. Rêziman jê re heye. Yanî rêzik hene, rêzan jê re hene, pîv hene û pîvanok hene, rêpîvan hene. Tiştekî ji xwe ber ve hema wilo ev bi hezarê salan zimanê me wilo yî. Bê xwendin bi vî rengê bi devokî maye. Ma tu li hundirê ziman de çi bi serê vî zimanî de hatiye? Çi bi serê vî zimanî de hatiye? Yanî heya tan li pirtûkeke rê du pirtûkên rêzimanî wek hev nabêjin. Çima? Ji ber ku berê kar jêr nebûye, her kê hatiye ji mejiyê xwe de tiştekê dinivîsîne. Ew tiştayan ne wek wek ê de dinivîsîne. Ê baş tu miletek e, tu miletek e û ev jî zimanek e. Em nabên şêwezarên dîtir. Yanî weke soranî û goranî horanî. Em behsa kurmancî dikin. Em behsa kurmancî dikin. Ev îro zimanê kurmancî ye. Şêwezarê kurmancî ye ê berfireh. Ji kêmasiyê ve tu tiştekî dinivîsînî, gerekê gerekê xelkê Dihokê jî zanibe û bixwîne fehm bike bê tu çê dibêje. Gerekê li Diyarbekir, li Amedê bixwîne jî ew jî zanibe bê tu çê dibêje. Tu jî êwan zanib bixwînî. Mesela ez jî di nava ez jî li gel te me yanî paşeroj yan jî paşeroj, pêşeroj û siberoj. Çi problema Kurdan çi ye ku li ser van tiştên biçûk li hev nakin? Yanî ji bilî ji bilî cêwaziyên bêjesaziyê yanî çawa ew bêje li hev siwar hatî, Û lêkdayî çêbû çawa çê ji cêlî vêya deyn alîkî. Yekîtiya milet bi yekîtiya ziman e. Lê tev dibêjin zimanê wan weşiya ye. Ji hev têm dî. Ê me çima wilo ye? Yanî tu dibê pêşeroj pêşeroj û paşeroj du gotinên hevdij in. Ê baş e mamoste Deha biborî. Cî yanî cihek lazim e biryarê bide ji bo van tiştan re? Erê gerek desthilatek hebe. Desthilatek hebe li vê derê min gelek carî gotiye û min digot jî. Gerek îro roja îro Duhok. Wekû payîtexta kurmancî axêvan e. Xelkê din bajarî din aciz nebin ha. Na, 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 bala dengê min diriwan. Erê weş xwe dengê te. Çima ez vir dibêjim Duhok, çima ez dibêjim Duhok? Ne ji bo ku şêwezarê wan, yanî devoka wan ji a me rast ev ne ji bo vê dibêjim. Ez dibêjim li vê rê desthilata Kurdistanî heye. Ev desthilata hanê wextê û piştgiriya wê nabike. Wextê wextê saziyekê ji her sê çar parçeyê Kurdistanê. Kurmancî axê li rojhilat jî hene û li bakur jî hene û li rojava jî hene û li vir jî hene. Wextê got saziyekê, dezgehekê ji her çar parça çê bike, ji van kesên ku mijûl in bi ziman, hezkerên ziman, yanî kesên ku yanî xemxurên ziman, wan bicivîn hevdu û li hevdu rûnên û wan mesela yeka yeka, yeka yeka deynin ser masê û Baş. û gotebêj bikin. Ez ez. Ji hêla zanistî kîjana rast e, a bêtir nêzîkî mejî, nêzîkî hişmendiyê, nêzîkî girêdana peyva bi hevdû ve. Peyv weke bîrkariyê ye, weke matematîkê ye. Ela têkiliya peyvan bi hevdû ve eynî têkiliya wan ji me re bi hevdû. Yek kirina zimanê kurdî yan jî zaravayên kurdî yên cuda hene. Zimanekî yekgirtî yê kurdî. Xeyal e. Li ser asa şêwezara gişa. Soranî ye, lorî ye, zazakî ye, kurmancî ye. Sala 2003 Konferansê Zimanê Kurdî li Amedê, şaredariya pêşîn ku ket destê Kurda de, Ezedîn Mistefa Resûl ew diaxivî. Pirsek ji wan re ino ka em ê zimanê yekbûyî, standard, ser asta Kurdistanê me yê çawa wek pirsa te ino wê çawa be, em ê çawa bikin, yanî em karin bikin û wê çilo bibe. Ezedîn Mistefa Resûl axivî. Got, Bi nirîna min, bi dîtina min ji van şêwezarên sereke, eyn bi gotin, şêwezarên sereke em wan bicivînin û em ferhengekê ji wan hevbeş nav wan çê bikin û gotinên ku hevbeş, pêtir gotinên ku hevbeş di nav van şêwezaran teva de, hîn gotina xwe temam nekiriye, di holê de li dawî çar pênc xort rabûn ser xwe. Çar pênc xort rabûn bi dengekî bilind got em ji îro pê ve ne kurd em zaza ne. Hîn hûn nebûne tiştek û negihane tu pileyê desthilatê hûn dibêjin sereke û bineke. Ma îca ferqa we û tirka çi ye? Bêdengiyek ket ket wê holê ji serî heya bin ewana jî bû. Man sekinîn kesî nikarî bersiv bidaya. Her şêwezarek li cihê xwe yanî karjêr bibe, karjêr bibe û pêş de biçe û lêkolîn lê çêbibe û serrast bibe û her kî li kurmancî wilo, soranî wilo, zazî wilo her yekî. Ev di vê qonaxa îro de ev ji me tê xwestin. Tu li gel vê yekê yî? Ez gel vê ne. Li her her zaravayek bibû. Her zaravayek li cihê xwe bibe zimanê sereke. Ne ziman îr di vê qonaxê de, paşê qonaxên dîtir hene. Wextê fikra ew ew hizr û ramanên netewî bila bibe, ew kesenê wê karin ji a xwe dakevin. Ew kesê ku binerin ino em karin mesela hinekî ji zazî têxin, kurmancî têxin. Ez tişkê tişt ser bêjim tecrûbek ne a min e. Ew tecrûbe ez lê neham. Sala 1961 li Bexdê beşê kurdî hebû. Rast e. Zanîngehê. Cigerxwîn Xwestin ku bê dersê kurmancî bide, di kurmanciyê de. Nûrî Elî Emîn ê Soranî bû, Silêmaniyê bû. Kamil Beşîr ê ê şêwezarê Lorî bû. Tev di hevdû dicivin, ji hevdû dirnerin yaw, ji hevdû re dibêjin Cigerxwîn bê yaw. Gelî bira ma em birayê hev in, em tev kurd in, ama em ne kurd in, belê em kurd in. Kuro ma ereb çiqas in û ji çend dewleta va li vê derê di vê derê rûniştin. Tev zimanekî wan heye û bi zimanekî dixwînin, bi zimanekî dinivîsîn û ezmûnê xwe bi zimanekî xwendekara wan bi ziman. Ma ê me çima her yek şêwezarekê ketî wellehî em rew ji ber xwe fedî dikin. Gotina Cegerxwîn ev gotin ji devî heya guhê min û di wan bîranînê xwe jî dizane. Divê ka em çi bikin? Divê ka em ê her sê rûnên em ê komîtekê çê bikin û em ê ferhengekê çê bikin bo zimanekî yekbûyî. Pirsa te. Ji hemû zaravayan. Ji hemû zarava. Nûrî Elî Emîn xelkê Silêmaniyê bû. Got rabû got Cegerxwîn ji min re got. Wan hinkî axivîn got Cegerxwîn bisekin. Xwe newestîn û vî karî bird. Çilo ji min re got qebûl nakin. Eyn gotine got ew qebûl nakin vê yanî. Cegerxwîn got ez gelek aciz bûm. Got min hêdî ki defter avêtin got ha min ji te re tu rehê jê defterê û tu serkêşiya wê bik. Tu betal dikî tu tê te min got ez rabûm û tu derve. Aciz bû. A aciz bû. Yanî ew gotina wî jî wek ameyî wê derê. Îro roja îro ya îmkaniyet nîne. Ez nabêm ne gerek be. Mamoste Deham, dewleta Kurdan tune. Hikûmeta vê derê yê Başûrê Kurdistanê. Dewlet tune be, zimanekî yekbûyî çêdibe çênabe ez dixwazim vê bizanim. Ha, yanî ji ber ku ev Kurd vê meseleyê pir munaqeşe dikin. Yanî dewlet Kurd niha Tu carî çênabe. Tu carî Heta dewlet tune be zimanekî yekbûyî çênabe. Çêbibe, desthilatek xurt çêbibe. Biryarê bide. Biryarê korekî zanyarî kurd û micmelixa wî çêbike, saziyê xwe deyne li ser li ser dibistana xwendingeha gişî li tiştê ku ev sazî bêje ew e. Wê çaxê hingî bi demê re wê ew bibe ziman. Weke Tirkî di şev û rojekê de herfê erebî dane aliyekî latînî anî. An em çi dixwazin? Îro roja îro em dibêjin ser asta kurmancî axêvan gerekî tiştek çêbibe ev yanî ev ev ciyawazî ev xîlafatê ha ji te re nemîne. Mesela em dibêjin sala 2001 ê ez çûm Amedê mesela. Hin dibêjin sala 2001ê, hin dibêjin sala 2001an. Hin jî dibêjin baba yekê li ku ye û yekan li ku ye? Çima yekan e, çima yekê ye? Ev heye Lêkolîn jî rêz Ev ji bo kesên weke te zimanzan serî xwe bi vê meseleyê re pir diêşînin. Heqê wan e. Ji ber ku ev dibe bingeh ji bo rast bibe ev şaşiya ku heye. Kî guhê xwe didê dê û tu dibê sal, sal li tewanga wê ê ye. Sala ê, ê yekê ye yanî. Tewanga wê ê ye. Tewanga zimanê kurdî de yî. Rêzik û rêzanên wê hene. Tiştekî din bipirsim. Alfabaya yanî ra nivîsandina kurdî. Tu li gelî ku te dît gelek kes dibêjin mamoste Deham ku divê ev herfê erebî ev aramî nemînin kurdî êdî bi latînî binivîsînin. Tu tu vê yekê çawa dibînî? Pratîkê de va gelek dewlet hene bi tîpên erebî, bi tîpên aramî dinivîsînin. Dewlet in û edebiyatê wan hene. Lê em weke kurd yanî taybetmendiyeke me heye. Em parçekirî ne. Erd parçekirî ye, ziman parçekirî ye, sînor ne. Di bin destê xelk ev he gelekî me hene. Dema ku derketin sala 1919 berî mu'temerê Sêver ku derketin wan herêmên ku hinek ciyawazî nav Ermeniya û Kurda de hebûn. Derketibûn gelek bû, şeş heftek bûn. Celadet dibêje di wê wextê em derketine cerneweyê bi tîpên îngilîzî bi kurdî dizanîbû. Bi tîpên îngilîzî bi bilêvkirina kurdî de tanî û min bi tîpên erebî teyî Osmanlî bû min tîpên erebî bilêv kirin. Got deme êvarê min hat me berawirdî hev dikirin min çî nivîsî wî çî nivîsî got ewî xweş dixwend rast dixwend xwendinek petî rast dixwend got ê min carna pê min dikir bê û vê min dikir fê û min li hev dikir. Got min jê re got min got me ji re ma çi me tu beyanî û ez kurd im botî me û ez nizanim şaş dibim got min nerî girnijî besinî got got zimanê we hind ewropî ye û cîderên tîpan tu bi erebî datînê helbete şaş ê min ez Hin latînî latînî wê çaxê dibê hizra çêkirina alfabayeke latînî dibê meya serê min. Kit di dilê min de dawerî di dilê min de û ji bo çaxê de min kar kir. Kêmasî wê hene. Kêmasî alfabaya ku Celadet danî hene hema bi kurdî. Wê hebin kêm e. Wê hebin. Yanî pêwîst e hinek herf lê zêde bibin? Na. Ê min baweriya min de herf lê zêde nabin. Weke xwe be? Weke xwe be. Bes tişt lê hene, tişt lê hene me no karî lê zêde bike lê kêm bike bes ne tîpa. 20 û ew 31 tîpê kurdî ne ew mane. Gelek dibêjin çima ne p û k û nizanim çi. Ev pirsa hanê Elî Seydo Goranî ji Emanê jê re şand. Ev û du pirs jê re şandin. Jê re gotin cala di dema wî de bû. Jê re gotin cala ev p û k û k wan hene û hayê min jê heye. Bes ez naxwazim elfebayê pir nîşandeka li ser deyne weke a Ermenî heya gotina ku wê gemarî bibe û meşiyayê heya niha tu ew ew Em pê dinivîsînin û problema me zêde pê re tune. Ez tişkî tişt te bêjim ez dibihîsim yanî ji televîzyona ji radya ê derveyî cema we ew ke ew keya hene li gelek cîhanê ke dixwînin yanî ev ev tîpana gelek caran li bo resen dixwînin li cînî dîtir yanî ha. Me serê te bi ziman êşand. Tu çel sal in, çel sal in te serê xwe pê re êşandî ez zêde zimanê serê te bi mesela ziman re neêşîn. Bi min şêrîn e. Rast e. Karekî şêrîn e. Xweş e kurdî. Nêm saet yek di do ez ser meselek. Tu dizanî wextê got tiştekî ez ji nişka ve ana sê çîrokekê me bela kiribû jî. Ew mesela Kurd li kevir, mevir, dar, mar, îş, mîşê, qehwa, mehwa. Belkî belkî salek zêde ye ez dibê ev ji ku hatî ji bo Xwedê. Ew gotinên ku ne Kurdî bi jî tê didin. Tu zanî dema ku min ew nas kirin, min ew nas kir bê ji ku hatiyê û koka wê Kurdî ye û ji eslê wê Kurdî ye û gotinên Kurdî. Min navê zimanê Kurdî tev de li du hevdu rêz kirin bi lîsteya ha. Min tev de anî û min ew gotina ku mînak bû min jê re kir pîvan, pîvanok yanî jê re ew gotina mîna yanî kevir û tiştên mîna kevir. Û ca min giştik li hevdu civandin. Ino wextê ku tîp bêdeng be wek kevir ke ke em ê keyê bavêjin û mîmê ji mînayê têxin dewsa kevir. Dibe mevir. Ka kevir a wextê agir a agir meselen em ê agir magir meselen em ê ji mînayê wêna bigirin û keyê bavêjin û têxin dewsa weke masî mamasî yanî ew giş heger tu lê veger giştik ew tu dimîne ecêmayê çawa evana bû. Kê tu rojê xwe çawa tu çend saetan radikevî çend saetan bi xwendinê re mijûlî bi nivîsandinê re mijûlî. Ez ê wextê ku ez li mal bim yanî wextê ku kes saet 10:30 heya 11. Bi şev. Bi şev ez razêm. Yani navbera 10:30 û 11 wê nîv saetê divê ez razêm yanî û ez bêxem radizêm ez zû radizêm. Sibehê saet dor 5:30 6 ez radibim. Pir zû ye. 5:30 6 ez Pir zû ye. Li cem me hewşê erebî dar û mar û wilo yê tawle masa wana tiştine heye ez rûdinê mîcanekê qehwe mawe tişt miştê li dora xwe kes tune hîç xelka min wê çaxê bêtir kaxit maxit li pêşiya min in wê çaxê bêtir ez karim kar bikim yanî mijarek hebe ji bo van xeleka ez amade dikim ji bo van tiştana ez haziriya xwe wan dikim ji ber vî hawî ez ne poşman im ebeden ne poşman im û ez anha jî xizmetê dikim û çiqas Pênc şeş kitêb min çêkirin di warê rêzimanî de, warê rêzimanî û elhamdulillah gelekî baş hinek ji wan bûne çar çap, çar cara hatine çapkirin, hinek ji wan sê cara û bi vî rengî ha. Bi kurtî mamoste Deham, tu nefikirî tu jî koçber bibî weke gelek kesên din? Na. Yanî pêjnek di hundirê merov de ye, merov dikişîne gelek wara. Vê hestekî merov heye, pêjnek di hundirê merov de heye, ax heye, erd heye, dîwan heye, heval hene. Bê bajar hene dora me ro heye. Te bi xwe ve girê dide. Ez gelek hevalê me çûm winda bûn. Winda bûn çilo ew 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 jîrbîjiya wan ew karê ku dikirin ew rast berdan gelek ji wan ez nabêm teva gelek ji wan yanî bi tiştî din mijûl bûna. Ê me ez li vir ez ana gelekî yanî vê vê emrî de di van çavan de vê malê de mal her tişt Hem ji xwe darin. Tu zanî ez pir kêfxweş bûm ku min tu bi vê tenduristiya baş dîtî, tu li ser xwe dîtî. Kêfa min hat li vê derê cihekî xweş bû ku min tu dîtî me li vê derê ev yanî her gotineke te bi rastî weke dersekê ez rast bêjim bê mucamele. Em niha hewl didin em dema ku ji kurmancî meselen Xizmet zêde cê re nehatiye kirin yanî weke soranî em hewl didin ji soranî bînin biguncînin bi kurmancî re biguncînin yanî xerab neke xweş bike. Belê mamoste Deham zor zor spas mala te ava siheteke hîn baştir temenekî dirêjtir mala te ava ku te zemanê xwe da min bi rastî tu bûyî mîvanê min. Gelekî spas û qehwa te sar bû. Min qehwa xwe hema hema bêje vexwar. Ew te vexwarê te ne? Yanî min piranî qehwa xwe vexwar a te jî min min xwest te bêhtir gudarî bikim. Yê min bê yê min tiştekî muhimtir ji qehwê hebû cem min. Ez dixwazim ez. Rast e. Bes min nizanim ez çi bêjim ji ber te çi tiştê ku min xwest tu bêjî te got. Spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja ziman bû gelekî girîng e weke mamoste Deham Ebdulfetah dibêje. Girîngî bidin ziman, zimanê kurdî zimanekî xweş e. Tu caran îhmal nekin, jê bi dûr nekevin yanî. Spas ku we heta vê saetê li me temaşe kir. Mala we ava. Her hebin. Bi xatirê we.